Ê vela ka bêjne binefşo. Serdeştê dest pê kir. Ê kaka wisa bêjne bêjne vala îdo vala. Ha. Çêkirî bînine. Xwedê Hereke girêdayî hina. Nîne beramberî wan tiştê bikin ji ber ku beşekî ji hêzên miseleh yê çekdar yên Iraqê. Bila gelê Êzidî baş bizanibe em ne li demek asayî de ne, em di demek dîrokî de ne. Rêberê tekoşîna me şehîd in, em bi şehîdê xwe hene, deqagê rêzgirtin ser ruhê şehîdan. Şehîdê me rêya tekoşîna me ronî dikin şehîd namirin. Belê ji heval jî dizanin ev bû sê roja ket roja sêyemîn de me çadirek li Çiyayê Şingalê Serdeşta Çiyayê Şingalê ber Çêlmê re me vegirtibû. Sedemê vê çadirê jî vê çalakiyê jî mertalê zindî jî ji ber wan hêzên ku xiyanet li me kirîn û pişta xwe dayîn me û hin hêzên din jî ku dixwestin çiyayê me dagîr bikin, çiyayê me ji destê me derxin, ji ber ku ew çiya ê ku bi hezarê sala Êzidî parastîn, Êzidî xelas kirîn, dixwestin wî çiyayî dagîr bikin û ji destê Êzidiya derxin, me çadirek vegirt, çadir jî li ser esasê ku em çiyayê xwe biparêzin, yanî me ew çalakî dest pê kir. Çiyayê me rûmeta me ye, em ê di rûmeta xwe xwedî derkevin. Ser vî esasî me dest bi çalakiya xwe kir û ji bo wê jî bila dijmin baş bizanibê tu carî nikarê gelê Êzidî û çiyayê Şingalê tune bike. Ji ber ku yek ku bi hezarên sala navê kurdîtiyê, navê êzidiyatiyê parastî ev çiya bû. Û bi vî çiyayî heta niha jî em hene. Em weka Yekîtiya Ciwanên Êzidî û Yekîtiya Jinên Ciwanên Êzidî wek gelê Şingalê dibêjin tu carî ew kesên ku xiyanet li me kirîn û pişta xwe dayîn me û bi hezarên keç û dayik û xwişkên me li destê DAIŞ'ê de hiştîn û heta niha jî çarenûsa wan ne diyar e. Ev bû wek hêzek ji Êzdiya hemûyê re bû kelemek çavê dijmin. Me sê roj ev çadir vegirt li ser esasekî ku hê tu hêzê beyanî nekevne axa me de û çiyayê me de.